Piştî êrişeka çekdarên PKK û YPG li ser hin çekdarên hêzên Tirkiyeyên bi ser ve li Efrînê ji aliyê Til Rifetê ve. Kuştina çekdarekî Tirkiye, Artêşa Tirkiye êrişî baregehên çekdarên PKK û YPG li Til Rifetê kir. Wezareta Berevaniya Tirkiye re gihand ku wan êrişî baregehên çekdarên PKK û YPG li Til Rifetê kir. Di encamê de hejmarek çekdarên YPG û PKK ji baregehên wan dûrxistin. Zirarên leşkerî gihandine wan û baregehên wan. Li gorî daxuyaniyeka Wezareta Berevaniya Tirkiye roja yekşemê belav kiriye. Çekdarên YPG û PKK li Til Rifetê êrişek li dijî Artêşa Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve li Efrînê encam dabûn. Di encamê de çekdarekî Artêşa Tirkiye hatibû kuştin. Wekû bersevdanekê jê re, hêzên Artêşa Tirkiye jî baregehên YPG û PKK li Til Rifeta ser bi parêzgeha Helebê ve li Bakurî Sûriyê bi çekên giran armanc kirin. Li gorî Wezareta Berevaniya Tirkiye, çekdarên ew êrîş encam dabûn hatin ji navbirin bargehên wan hatin rûxandin. Wezareta Berevaniya Tirkiye di daxuyaniya xwe de ragihand ew ê bi tundî proseyên xwe li dijî terorê li deverên sînorî bi Sûriyê re berdewam bike. Taku dawîtirîn terorîst ji nav bibe, ew ranawestin ta teror hebe. Beriya wê jî di demeke din de ji roja yekşemê, Wezareta Berevaniya Tirkiye kuştina çekdarekî xwe û birîndarbûna şeşên din di encama êrişeke YPG de li ser xeleka çavdêriyê ya Tirkiye li devera Efrînê ku ji Til Rifetê êrîş hatibû pêk anîn tekeskir bû. Di meha şeşan de ji sala borî li gorî rêkeftineka Rûsî-Tirkî, bajarê Til Rifetê kete dibin serpiriştiya Tirkiye û Rûsya de. û li gorî heman rêkeftinê, piraniya çekdarên ser bi PKK û PYD ve jî ji Til Rifetê vekşiyan, lê hîn jî beşek ji wan çekdaran dimînin. Her dem û demekê şer û êrîş navbera wan û Artêşa Tirkiye de rû dide. û diyazdehê meha adara sala 2019 de jî şandeka Rûsî û fermandeyên pilebilindiyên Tirkiye rêkeftinek derbarê derxistina çekdarên Qesed û PKK ji Til Rifetê û vekirina riya navdewletî navbera Heleb û Dîlokê de ango Gaziantepê encam dabûn. Roja pişt re jî yekemîn dewriya hevbeş Tirkî-Rûsî li heman deverê birêve çû.